Av pêtiviyeka serekî ya jiyanê ye û stratejiyeta avê bûye xala milmilanê di navbera welatan de. Yek ji wan arîşên gelek caran bo hevwelatiyan jî peyda dibin, pîsbûna avê ye. Bi rengekî ku akinciyên hindek taxên Duhokê gazinda ji pîsbûna avê dikin û dibêjin tam û bêhnên nexweş jê tên û bi kêr vexwarinê jî nahêt û hindek caran jî ya pîs û şêlî ye. Ava pîs e. Yanî gelek cara bên jê têtin. Gelek cara wextê mirov henefiyê vediket yanî gelê şit gel tête xwarê û wekî tiştê dijengê û tiştê tata têne xwar. Roja dijî hat gotî mîzaniya danim got wela mîzaniya nadan em ê ava cigo vedixwîn. Hemî borêt me şikestîne bin erdî ve. Erê wela sehkê serê he hemî bê hinek şê avê têt û havînê me çi hal nîne havîn her vê gavkê me pêşiyê tey. Ev xelkê vê mantiqê ji exlebe hejor nişîne. Pêşîna bêt av wan cîhaza bi xwe bikirin ev ê avê bi tesfîye dikin û paqij dikin. Îcar ji ber hindê ev ava henê bi te egerê nexweşî dimazin. Vê govekê tu bi saekê îhsayekê bikey gelek xelkê vê gundey êşa Gulçîskalê, Rimlolê ev e çi ye? Ev ava ne ya paqij e. Rêveberê Ava Duhokê jî dibêjit, Jêderê Ava Duhokê rîbarê Dîcle ye, ku tête hejmartin jêderekê ava paqij û şilayê kîmyayî jî ve ya gunca ye. Jêderê Ava Duhokê da me jêderê ava rîbarê Dîcle ye. Rîbarê Dîcle ji wan rîbaran ez dibêjim şêt paqij ava carî ye. Ev ava hatiye testkirin layê kîmyayî ve geleka gunca ye bo vexwarinê û bo îstixdamatê nav malê. Piştî ji projeyê derdikevî tête fîlterkirin û paqijkirin, teqîmkirin, tête qonaxa duyê, tête xezanê û xezan dadirêjte torên avê û dabeşkirina avê ser malan. Her dîsa navbirî amaje pê çendê diket ku hindek caran şikestina boriyan bîte egerê pîsbûna avê. Heman dem jî da rêja nêzîkî 50 salê ji tora ava bajêrî ya kevn ew jiyê wê nêzîkî 50 salan e. Û ji egerê qeyrana darayî projeyê guhartina wan hatiye ragirtin. Haletê hene ez dibêjim telewit nav bajarî de çêdibin bes mualice dibin. Telewit çi cê dibin ez dibêjim boriyek avê bê deşkestin û tu zanî cedwelê dabeşkirina avê nav dihokê de 24 saetî nîne hinde car ev tor hene xalî dibît heke boriyeka şikestî bît Avê eksî yan zixtekê silbî careke dî dikêşte nav torê avê de. Ev e jî eger ez ê bêjim haleteke geşte rêveberiya avê yan sexbêriyê avê pê tevî heke bêjim demildest ew xelele çareser bî û careke zêde haletê xwe yê tebîî. Avê kartêkirineka êkser bo ser saxlemiya mirovî heye. Lewma pîsbûna avê dibîte egerê jimareka zor ya nexweşiyan ku hindek ji wan metirsîdar in. Gelek caran jî hevwelatî gazinda ji pîsbûna avê dikin û piştbestinê li ser ava dilopkirî an ku miqeter bo vexwarinê dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.